Yarên Qesede dema ku dibêjin ew ji xalên sînorî ango ji sînorên Tirkiye bi kûrahiya 42 kîlometran dûr ketine. Elbet dê Qesede li aliyekî dî ew bi xwe lêdwana belav dike dibêje me li ser sînor leşkerê Tirkiye kuştine. Yanî ev lêdwanên berovajî dufaqî ku mutenaqid in ji hev re em bêjin yê Qesede çi şirove ji ware tê kirin. Li aliyekî radigihîne û li aliyê dî xwe bi derew derdixê. Temam, saet xweş, spas ji we re Keke Zinar. Silav û rêz ji temaşevanên we re jî û ji karmendên Arkê re jî. Tabî em yani miletê me ne xerîb e yani propaganda PYD û QSD di vê meselê de ew gî yani ji yek ode yani tê kontrolkirin ji bo vê meselê. Ew tim û tim yani dixwazin yani xelkê bixapînin Bi hinek tiştên dibin yanî zirarê ku digihînin civakê ji bo hinekî wan meşgûl bikin bi bi tiştên din yanî. Lê ev tev de jî tê yanî dimnî yanî yek îro em bala xwe dinî yanî kesên şovîn û nejetperest li Rojhilata Navîn li van dewletê ku Kurd tê de dijîn yanî gihîstine astekê yanî tirsa wan heye ji mesela Kurdî. Ji ber wê ve jî ew jî yanî êrişa xwe xurt dikin her jiyekî jî yanî. Çi lindir ey qezenc ji bo Kurda çi bin dixwazin hilweşin û dixwazin yani wek bi erbê dibin icad bikin. Ji vê di vê awarî de yani dibe ev tevgera me gişt dikin. Taban ez yani vê meselê temamî ne şiyar be û bizanibe inu ev kesên şovên û najadperest derbasbûna xwe ew ji xwe re destik ne çê dikin. Ew dibin yani sebeb û sedem ji bo yani kanibin nehêlibin ku doza miletê Kurd pêşkeve û hinek mafê xwe yani biçespînin di hindir destûrên yani van dewletê ku em di nav de dijîn û tev wan Başe, gel de. Li eynî wext de jî mamoste tim û tim Zühêr. dixwazin yani tamam. Baş e mamoste Zuhêr yanî ev kiryarên Qesedê li ser sînor ku encam didê ew çi guhertinê di hevkêşa siyasiya deverê de durist dike bi taybetî ku li aliyekî rêkeftin ji aliyê Amerîka û Rûsya ve hatiye kirin li gel Tirkiye. Yani em tev dizanin yani medem rêkeftinek heye çi dewlî ye çi îqlîmî ye ev destekên li ser erdê çi PYD be yan ê din bin ew nikanin dervayê wan rekeftina û ne santîmekê û ne gotinekê jî zêde herin zêde werin. Lê ewna eynî di wext de jî hinek ciyê wan merekezê wan girêdayîn kesên nejadperest û şovînê ku dijî tiya gelê Kurd dikin. Ew tim û tim dixwazin ji wan re rewşê yani hazir bikin ji bo ew bikanibin ew planên xwe li bo dijî yani mafên gelê Kurd yani bi cî bînin. Yani jî yek tiştê tev giring yani hilweşandina civaka Kurdî ye. Zayıfkirina civaka Kurdî ye. Îro dibe em ke Kurd yani em binirin ev hêz çi karî dike? Yanî xizmetî hêz quwetkirina û hêzkirina civaka Kurdî lê lê lewazbûna wê ye. Em vê meselê bidin dû hev yanî di vê salê dawî de em lê dinerin civaka me Kurdî îro di rewşekê de di dir Sûriyê de belkî di dîroka dewleta Sûriyê çêbûyî wek wek vê rewşa îro de ne ewqasî yanî zeîf ketiye û lewaz bûye û nema karê tesîra xwe bike di pir ciya de. Ev netîce çi ye? Netîce ev karê ku hatî meşandin di 10 salê çûyî de gişkî de ji wê nehilibin Kurd yani kanibin mafên xwe bi cî bînin di hindir vê dewletê ku em tê de dijîn. Baş e mamoste Zûhêr bên dema ku çekdarên YPK û PYD û QSD tên ji nava gundên sinûrî yên Rojavayê Kurdistanê mûşekan arasteyî xaka Sûriya dikin û di encamê de jî Tirkiye wî gundî bi kamilî topbaran dike. Ev li vê derê ebadên siyasî jê re çi ne? Gelo çi têne bîra me beriya çend saleke dema ku heman sînaryo li Efrînê jî çêbû? Temam, eynî senaryoya Efrînê derbas dibe. Eynî senaryoya Efrînê. Dehfdana civakê li hember bişînin şerekî ne şerê me ye. Ji me neyê xwestin îro ke Kurdê Sûriyê em têkevin yani şer û herban bi dewletên kêlek me çi Tirkiye çi derê din in. Eynî wext de em miletekî bindest in, em li maf û û hebûna xwe gerek biparêzin. Berî her tiştî yenê. Ne em herin yani şerekî bajûn. Ti mesleheta me tê tune. Eynî wê şerê ku wextên ku xort û keçê me hatin şandin ji bo Iraqê û Dêrezûrê û wan ciya bi hezara şehîdê me ketin. Li dawiya em lê dinarin ne ne tiştekî qezencekî siyasî yanî jê tune yanî. Jê çênebûyî jî û ne jî çêdibe. Lê îro Ez yani em bigînin baweriyê giştek ev hêza ku PKK li lindir Sûriye û lindir jî ti umîdiya wê di rojê pêş de tune nêne. Bila em bigînin vê qenaetê giştikê ne. Yani ew 100% yani heta bi destê êgo êgo ew anîne ew wan qebûl nakin. Yek emîn Kurdê me, hêzên wê, ev hêzên siyasî Kurdî gi çi kêmasiyê hane, gi çi nexweşiyê xwe hane, gi çi yexe ê ku bi dehan sal bi dehan sala xebat kirî ji bo xebata gelê Kurd ew tenê dikarin vê meselê yan jî yanî bi rengekî din ji bo miletê Kurd gi çi xebata sivîl bê, çi xebata serbixwe bin, çi akademî bin, çi dibe ev ne Baş e mamoste Zuhêr bêdê bêdê pirsek pirsek tê holê mamoste Zuhêr dema ku qesede vê siyaseta he yanî bo nimûne gundê Batirzanê yanî her şevê dî çê bûwe çekdar çûne wê derê yanî gundiya xelkê gundê Batirzanê devera Aliya ya Rojavayê Kurdistanê daxwaz ji kirine ku xelkê weke mertal weke dirû beşeriyê bi kar neyênin ji gund derkevin tu tê di mûşeka eger rast e tu dixwazî şer bikê kerem ke ji gund şerê xwe bike û berdewamiyê di şerê xwe de bike lê tê di mûşeka araste dike û careke dî ji gund baz de yanî gund xelkê gund dimêne li pêşiya mûşeka armanca mûşeka vê dirê dema ku ev siyaset dijî xelkê sinûrî bi kar tê PYD ango QSD YPK her navek bê tevaya baskên PKK Rojavayê Kurdistanê çi core pîlaneke li ser sinûr bi kar têne ango bi cî dikin. Yani yani sinûr ew işte rê bidin kesên nejatperest kesên şovînî hilweşandina civaka Kurdiyê. Divê divê perçê Kurdistanê di Kurdistanê Sûriyê de. Ev yani ev plan wer derêne. Û zeîfkirina wê derxist û quş quş barkirina xelkê me û xortên me û hemû kefaetê yani civaka me vê re herinêne. Plan ev e yani. Ev jî ev jî ber çavê me giye xuyayê yani. Ne tişkê veşartiye ne tiştekî bi hîle derbas dibe. Baş e encam wê çi bin mamosta? Mamosta Zuhêr encamên vê siyaseta ku niha bi cî dibe li ser erdê ya qesedê siyaseta istifzazkirinê encam wê li ser. Encam me zirarek mezin dî yani. Encam me zirarek mezin dî. Zirarek mezin me dî. Yani belkî belkî 50 salî din nebese civaka Kurdî di hundir Sûriyê de ji nû ve kanibe wek sala hezar û dehan vegerê. Wek 1011 vegerê. Yani em ne mihtacî bûn vê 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 propaganda giştikî û vê hertoqa bi demokratiyê û vê şerê bi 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 Tirkiyê re û şerê bi bi nîzam re ew bi şerê bi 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 muarada re wê re yani pir baş bû me kanîba em bes bişixulin ji bo muhasara şoviniyetê û nejatperestiyê. Baş. Û kî kî mafê me qebûl dike welew bi yek nuqta bi du nuqta bi se nuqta em pêwendiya bi wan re çê bikin ge em kanibin em jî xurt bibin û ew kes jî di civaka xwe de xurt bibin. Em dizanin çiqas civakane di dinyê de digiye de kesên şovînî û unsurî jî hene û kesên demokrat û însanî jî hene yani. Ev normal e heta ji mujtemeatê Ewropî de jî hene heta li Amerîkayê. Baş e mamoste Zuhêr vê derê yanî. Belkî dindir rojhilata navîn de yani belkî Dindir rojhilata de ew kesên şovên û kesên nijadperest yani bîeta wan zêdetir heye ku ji bo yani zêdetir xort bibin. Û ew jî eynî wext de şaşitiyê me ne jî yani berî dereca yani yekemîn. Baş e mamoste Zuhêr bêne ser vê derê vê derê Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî ku her du jî di rojhilatê Çemê Feratê ne bi berdewambûna vê siyaseta qesedê ya li ser erdê dirustkirina behaneyan ji bo êrîşeke Tirkiye. Yanî çi guhartin wê di helwêsta Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî de çêbû bi taybetî ku Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan belav kiribû digot ku qesede operasyonên xwe yê hevbeş bi û Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê re rawestandine weke nerazîbûnekê. Yanî helwêsta Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî wê bi çi rengî be çi guhartin tê de çêbibê. Temam. Keke em bila bi miletê xwe re serîh bin. Ne Amerîka direw li me kirine û ne Rûsya direw li me kirine û ne Mujtema Dewlî direw li me kirine û ne Nîzamê Sûrî jî direw kirine. Her kes aşkere bi me re deng kiriye. Bes em xelkê xwe dixapînin ev PYD û PKK û ehzabê din yenê xelkê me dixapînin bi tiştna wan jê re negotin yenê. Keka aşkere Trump jî got û berî wî jî got û dî wî re jî got ino. Qesed ew PYD ew pkk ew çi ye ev feqet têkiliya me bi wan re eskerî ye ew heqa vê karê xwe yê eskerî jî ji me dibin. Yani mêrka yani ev yek baş e yani ez xêr miletê xwe dişînim ji bo karekî vê rengî ev yani yani ew mane te me din ne zetirî murteziqe ne. Di eynî wext de jî yani wextînê peymana xwe çê kirine mesela bi nizam re û seytara ser manatiqê kurdî kirine û hingê yani xuya bû yani tiştek tune îtîfaq di orta wan de ne. Hew jî hatine ji bo edatek ji bo wedekî mueyen nizam jê re muhtac bû ku ev peye Di vê halî de kontrol bike ser deverên Kurda dindir Sûriyê de û bimeşe. Wextên ev mesele xwe zêkê vira bê oxir bêj te re here te neme ji me re gerek e. Bes di wê di wê di wê ketinê de di wê derketinê de çi çêdibe civaka Kurdî çû. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Zuhêr Elî endamê Kombenda Civaka Sivîl ya Efrînê ku tu min re bûyî. Gelek spas.